Beyanname Serokvezîrê Tirkiye Ahmet Davutoğlu herî dereng heta 21 Adara 2016 Pereskeha Aleviyan Cemxane bawayekî fermî û qanûnî dêwarê qebûl kirin. Ku heta niha cemxane dibin navê komele û wexfan de tên vekirin. Kurdên Elewî waçe bawermendên re hek vê biryara hikûmeta Tirkiye bi germî pêşwazî dikin. Dernekler, vakıflar. Hetanha cemxaneyên me dibin banê komele û wexfan de dihatin vekirin. Diyarkirina pêgeheke qanûnî ji bo cemxaneyan gaveke erênî ye. Hetanha jî heqî av û ceyrana cemxaneyan, mûçeyên pîr û dedeyan, balîkariya bawermendan tê peyda kirin. Lêbelê em naxwazin baweriya me bikeve jêr banê kar û barê diyanetê. Bila wekî rêveberiyeke serbixwe yan ser bi serokwezîrtiyê yan jî bi wezareta çandê ve bêgirêdan. Ji şîîtiyê cudatir Pereskehê Elewiyan cemxane ne. Bi taybetî Elewîtiya Kurdiya ku wekî rêya hek jî tê binavkirin zêdetir nêzî yaresanî û êzdiyatiyê ye. Hatta nika serbest nebi, nika işte çünkü hete dinlesin camide ibadet kerdini, mami cemevi de ibadet kemi, işte ibadet ca ibadet ama cemevi. Hinek kes jî vê biryarê wekî biryareke erênî lê derengmayî binav dike. Cemevlerinin yasal statüyü. Bêguman ji bo cemxaneyan biryara diyarkirina çarçoveyeke qanûnî cihê dilşadiyê ye. Lêbelê biryareke derengketî ye. Diviya bû ji mêj ve ev biryar bihata dayîn. Elewî jî wekî her kesî bacê xwe didin û ew jî beşek ji vî welatî ne. Çima ji mafên xwe bêpar bimînin? Bawermendên rêya hek waçe Kurdên Elewî dixwazin ku bafê her rengek cuda ji aliyê rêveberiya Tirkiye ve were nasîn. Ma hep pür haka vazme, herkes haka vaz yani. Herkes haka vazıdı. Ye herkesi tek yemani yani. Ye Alevi gidiyordu, ye herkes gidiyordu. Ye Kürt bu, ye çık ben bu. Duwarê dersa neçeriya dînî de jî daxwazên bawermendên Elewî ev e ku yan li dibistanan dersa çi baweriyek ji aliyê dewlet ve neyîdayîn yan jî bi bernameyek baş hemû dîn û baweriyan di vê dersê de bidin nasîn. Fikrimi var ki devlet din dersi ne de kesi. Devlet karşı dini keşi nevi. Eğer ki yardımcı dike kitap köver hazır ki yani program köver hazır bike ki herkes her nasip bike. Sadece her nasip bike yani. Pîr û rêberên dînî dixwazin ku dewlet çi derfetî didin mizgeftan bila heman derfetî bide cemxaneyan jî. Emê dike Türk hak tanıtmış kenes iyi makî cemî marê hint hak tanıtmış gerek. Makî insan me. Tay fakirî, tay huyînî, tay berbenî. Tay vesanî, tay mırdî. Rêveberiya kar û barê Diyanetiya Girêdayî Serokwezîrtiya Tirkiye di sala 1924 de hatiye ava kirin û tenê nûnertiya mezheba Sunnîtiyê dike. Ji hingê ve pereske û baweriya Elewiyan ne fermî û ta astekî qedexe bûn. Durumda Alevi'nin zofrunda herkes memnun o. Dediğini maramaysa bağlamış ki serbest benga hak zamı, serbest kası bir hukası ki bu vakti böyle de her nevi yani maga devre sahnen içemedi benga hak dene makar vakırdır. Yük tevara beklerimiz kedir vardı zendermeyi yeni ma ben erzeniz ana. Li aliyê din pîr û rêberên Elewî dixwazin ku bila dewlet rê bide ew bi xwe pênaseya xwe bikin. Her wiha daxwaz dikin ku pîr û rêberên dînî tenê ji 12 ocağên Elewiyan bên hilbijartin. Ji ber ku li goriya baweriya raya hek waçe Elewîtiya Kurdî rêgê van 12 ocağan ji malbata Ehlî Beyt tên. Serkan İnce, Rûdaw.